Di her girêdayî bi taybetî jî projeyê ronakî ku serkeftiyên gelekên mezin hatine tomarkirin heta nûke bû egerê hindê ku jimareyeke zêde ya malîdeya bête vemrandin. Wextê em behsa vemrandina malîdeya dikîn çi ji aliyê tenduristiyê ve ku karîgeriyên rastexwe li ser tendurustiya mirovan hebîne wekî berî nûke jî Doktor Neşwanî jê maje pê kirî du kêla pîs li ser jîngehê ka çawa karîgeriyên xirab hebîne dîfra jî karîgeriyên gelekên xirab wê du kêla henê Li ser nefesa mirovî, ser ku endamê henaseya mirovî jî mixabinî ve çendîn sal bîne karîgeriyên gelekên xirab li ser ku endamê henaseyê mirovan jî bîne. Li Duhokê jî nizîkî 500 malîdeya hatine vemirandin. Carê el vê fetrê de ez behsa tenduristiya mirova bikim. Yekser karîgerî diyar bîne yan jî di vê demekê dirêj em çaverê bikîn hêdî hêdî tenduristiya welatiya baştir lê bêt. Bo vê meremê jî Doktor Remezan Teyib, nojdarê taybetmendê penceşêrê û profesorê alîkarî ye Kolêja Pizîşkiya Duhokê digel min de. Doktor Remezan tu gelek gelek bi xêr hatî. Tenduristiya we her ya baş bi dîrê hemî nexweşiya bin. Emir dirêj bin, her sax bin. Di kêla malî de ya. Belê. Yekser dibû egerê hindê welatiyê Duhokê û Kurdistanê jî bi giştî tûşî nexweşiyên penceşêrê bibin. Belê. Daymen wextê em behsî pîsbûna hewayê dikin, behsî penceşêrê dikin, bes xwe penceşêr tenê nîne. Yanî dî datayê WHO 30 sedê ji celtêt mêşkî û celtêt dilî û penceşêrê hokarê we penceşêr e. Belê bi tekîdî pîsbûna hewayê yek ji hokarê serekî ye ku penceşêr zêde bîtin li Kurdistanê û seranserê cîhanê. Yanî em pêkvegirêdana rastewrast ya wê rêjeya zêde ya berî nûke xelk tûşî penceşêrê bûyî pêkvegirêdanê digel di kêla malî de em bikîn? Belê tekîdî ku em çend mirov Mearez bîtin bo hewayê pîs, pitir îhtîmaliya tûşbûnê bi rêjeya penceşêrê zêde dibît. Her wekî me gotî bo nexweşiyên dijî, kulbûna singî, nexweşiyên dilî, nexweşiyên mêşkî. Heta nexweşiyên mêşkî jî. Jînka dugiyan, bîbîkê di zikê dayikê de, biçîkî, pîremêrî tesîr ser hemiya heye. Nizîkî 500 malî de eger ez dihûkî ez ez bêjim ew jîngeha nûkeya paqijtir ji berê û ew jîngeha hîn jî tê de xizmetê dikin ji aliyê saxlemiyê ve. Hîç amarek datayek li ber destê te heye tu weke doktorek bi taybetî jî di vî biwarî de. Par sal çend welatiya serdana we kiribiye mişkilêt wan yê henasê hebîne, mişkilêt wan kêşeyên wan yên tenduristiyê hebîne û ev sala çend bûye? Yanî rêje kêmtir lê hatiye em şên bêjîn? Em du tişta dê bi te bêjim vêrê belkî em wê cewaba pisyara te dem. Ya yekê ku pîsbûna hewayî Serê hokarê duê ye yê mirinê li seranserî cîhanê. Her sal 8 milyona pitir ê pîsbûna hewayê tune dimirin. Ev e piştî. Egerê duê. Piştî yê zixtê tê ku zixt egerê yekê ye. Yê duê pîsbûna hewa ye. Bes bo malûmat. Me gotî rêjewa ku çend sîh sedêş penceşêr û êşendî tabiî pîsbûna hewayê ne. Em xwe parêzîn û hewayê kêm keyn dê rêja nexweşiya def me kêm bît. Wekî penceşêrek ez behs bikem, ew ê wextekê dirêj pê divêt. 5 sal û 10 sal û 15 sal. Bo nexweşiyên bêhntengiyê ne dê diyar bît zîka. Bo meselen ev nexweşî hesasiyet singî dê zîka diyar bît. Bes ku me rêje dîf nexweşiya vekolîn kiribît me ser wê nekiriye. Bes me tiştekê masterê kirî. Çi tişt ew? Ew e ku me li Duhokê me projeke mezinê dest pê kirî. Teqrîben me 270 samplet wergirtîn ser hewayî, ser axê, ser avê. Me sehkiriyê bo ew mêvanê te gotîn ew tişt tê de ku meselen avê û avê axê û hewayî de ku ji ber hewa pîsbûna hewayî ew tişt pîsê dibin û piştîngê ew xwarine bo me tê em ê xwarinê dixwin tişt leşê me de yan mubaşir hewayî tişt nav leşê mirovî de. Me ser wayê kirî. Ev ê ku penceşêrê çêdikin, ev ê bêhtengiyê çêdikin, ev ê êşê gulçiska çêdikin, êşê dilê êşê mêlakê. Ew vekolîne vavkiyal Tewrê nivîsandinê de li gel çend hevaleka li vêrê ne û ji derve ne li em ê nivîsîn vê avkê wê. Bi ser berdewam in. Belê. Me li ber e ku em şên piştî bernameyê ronakî hatî ku xaseten hewayî û axê em careka dî test keyne ve. Ew tiştê me kirî çîke me data xwe berî salekê pitirê wergirtîn. Wî wextî ya çawa bî doktor? Ew sampilê te wergirtî. Ax û hewayê dihokê bo nimûne. Ew tişta bi nebite ez belav kem di vê re de, bes ez ê du tişta bi te bêjim, du sê tişteka jê bêjim. Heke tu ji vê rê borî, ji geliyê bêsirê borî, ji ji talba borî, hewa gelekî paqij e wî wextî gelekî paqij bû. Paqijtir ji nav senterê Duhokê de. Gelek beriya projeyê ronak. Bi hesab nayê kirin. Ji ber hindê yanî heke yek jiyana xwe bede ji derve bijîtin û meyt hên jî çûne ji derve meselen ji senterê Duhokê bo wa gelek baş e. Bes wek erqam em nabêjin heta ew vekolîne bela bela. Metirsî ne diyar e ji me re. Cihêt heyn metirsî belê. Cihêt heyn ku jiyan lê nebî çêtir e. Gundê te heyîn ku jiyan lê nebî çêtir e. Gund jî? Belê. Û nûke dîf sampilên nûke we wergirtîn. Belê. Nav senterê Duhokê de karîgeriyê nemana dukêla malî de. Belê. Diyar bîne meselen hewayê Duhokê bi rastî yanê ne ne bi çav. Belê. Zanistiyane em bêjin erd û esman ferq e digel wextê malî de. Min şivêdî bextê telefona min kirîn gotî em dê cewata firekeyn tu behsî pîsbûna hewayê bikey û jîngehê bikey. Tu zanî ey ayvavkê xir tişta helit ket. Min berawird kir. Çar heyve heyva 12 êk û du û sê. Yêt sal par û yêt ev sal e. Wekî nûke. Û min mewqeyet yanî yêt baş îstîmal kirin şivêdî. Û min hindek wêne jî bo cimatê firê kiribû nizanim ka dê îne xarê an ne li şaşê de. Bexdene par û ev sal e û her kesê bivêt bizanît xast hewayî çinkî hewa 24 saeta tête qiyas kirin satelaytet heyn 24 saeta muraqeba hindek bajêret muhîm ket. Li Kurdistanê meselen Erbîl û Silêmaniyê tê de heyn. Min ser Hewlêrê çêkir. Bo çi me dihokê nemiye doktor? Ew ji ew satelayt in ewan ne ne ya me ye. Ne ne. Tişteke ne. Em me bi xwe bi xwe çêkir. İnşallah me mihalekên ku Kurdistanê xirê çêkir. Gelek baş. Ew me çêkirî li dîf AI'yê dibêjîtin par sal gelek pîstir bû ji ev sala. Û ez dibînim êk ji hokarên serekî bernameyê ronakî ye ku ev hewaye paqij bûyî va sê çar heyva da. Doktor berî nûke jî te jî êmaje pê kir. Ew barana bo nimûne fwê di kêla malê. Belê. Renge jî ew ava dê bite kanî wekî ev sal. Evên berê ava ye ji ber. Tenduristî nimûneya. Av. Ew tefahumatê ku peyda bû li vêre çend tiştek bûn maalesef yanî wesa hatibû belavekirin ku projeyê ronakê ku projeyekê hikûmeta Herêma Kurdistanê û yê Wezareta Kehrebê ye. Bo bondê ku kehreba Herêma Kurdistanê bibîte kehrebeke 24 saetî me xwe ye ve jî destkefteke mezin e, daxwazeka berdewam a me hemiya bûye, xewneka me hemiya bûye bondê me kehrebeke 24 saetî hebît. Hindek mulahizat renge hawwelatî hebin ser hindê ku bihayê kehrebê giran bûye. Ev jî divêtin bo hawwelatî bête şerhkirin. Hawwelatiyê ku vêre em daîrê peywendîdar hemiyê tatê raspardin ku Li vê re gel hawelatî biaxivin, bo şerh kin, boçî porê wî zêde hatiye. Eger porê wî zêde hatiye, wehdatê tu yê di kehrebê dirist hatibine serifkirin, hatibine mezaxtin dê bo hête şerhkirin boçî ji keve 400 wehdêt êkê qîmeta wê 72 e, 400 dê ket hinde ke 28 hezar û tiştek e. Du 400 ê dîv re meselen 108 e, 108 hezar 108 e, 108 dînar dê meblexê wê ket hinde. Te pitir 800 hat wê çûy te 400 ê diyet mezaxtî dê ket 175 ev e jî fî hinde wate te ev meblexe ev e ya serf kirî ya dîtir bedaxewe li îlamê yan jî li îlamê yan hindek dezgayê îlamî ke berî fetreyekê îlam kirin gotin parê kehrebê li Hewlêrê hinde ye Silêmanî hinde ye Dihukê hinde ye negotin mezaxtin hinde ye mesele mezaxtin e. Bihayê kehrebê li Herêma Kurdistanê hemî yek e. Bihayê kehrebê li Helebce bi çendê ye, Zaxo jî li hindê ye. Li Duhokê bi çendê ye, Silêmanî jî bi hindê ye. Wate hemî bihayê kehrebê yek e we pêwerê hejmartinê jî yek e. Layenê peywendîdar me yê transportê taybet dayîra kehrebê ye û ya tewzî'ê ye û ya heta ew biraderê ku projeyê ronakî de carê şûl dikin hemî yê hatiye raspardin. Her hawwelatiyekê gile û gazindeyek hebît, mulahizayek hebît, gumanek hebîtin, şêt muraceata vê re biketin. Eger pêwîst bû yanî heta dewaîrêt me mulzem in biçin seredana mala wî bikin, berê xwe bidenê, berê xwe bidene pêwerê wî, berê xwe bidene evêdiyê tu wî dezgayê tu yê dikehrebê kanê ew ew amîrê tu yê dikehrebê evê şûl dikin çend in çawa ne çi îşkal tê de heye eger Îşkal layê wê bîtin, tê bigihînin bûn dew îşkalatê di xwe çareser ketin, kêşê xwe çareser ketin. Eger ji layê hikûmetê ve jî xeletiyeke zor tebîî ye, hikûmet pêdaçûnê te wî dî di xwe de biket eger reqemeke, hesabeke, tiştek xeletiyek çêbûye. Muhîm yanî divêtin vêre demê hawelatî tê te vêre. Biraderên me ew perê rêz û îhtiram gel de birûn nexwarê bû şerh ken, dîvçûna ewî diyoyî bikin, kêşa wî bikin, bizanin kêşa wî çi ye. Eger wî parê ku bûhatiyê meselen guman bî guman e ya ne razî ye, divêtin bû şerh ken, çêk ken. Bila ne carekê deh cara çêk ken, dîv dîv de biçin bû şirove jî bikin, nîşan jî bidin ku bû çi ev pare bûhatiye. Eger xeletî ke bijîn layenê hikûmî ye, hikûmet jî her hikûmeta wan e. Ev e jî hemî yanî ne hikûmet hikûmeteke biyanî ye ne ev milet ne miletekê biyanî ye. Hemî kes û karê me ne, xwişk û birayê me ne, ezîzê me ne, em jî her kurê di vî miletî ne. Hikûmeta vî miletî ne. Dengê daye me, heqê li ser me ye. Hikûmet jî hikûmeta xizmetguzar e. Em çi mineta jî li mile hawlatî xwe nakin, miraceê xwe nakin. Demê ku qesta me dikete eger em bo tiştekî şerh bikin, eger rêzê lê bigirîn, Eger horî bikeyn, eger rênemayî bikeyn, eger biçîne mala wî fehsa ecizêtî bikeyn, her tiştekê ke pêwîst bîtin, daîrêt me mulzem in. Min ne behsê rêveberiya kehrebê yan wezareta kehrebê, min behsê hemî rêveberiyêt me yê dîtir e, ev hemî gava rast partiyêt me bûye, divê di vî rengî jî teamul gel hawwelatî bihête kirin, hawwelatî di hemî dewaîrêt hikûmetê de heste pebûna xwe we rêzgirtina xwe biketin. We divêt xizmeta we jî bikin, we divêt horî jî bikin. We bi hemî renga jî divêtin em horî. Hewlatê xwe bikin bondê ku kêşê to ka çi ne kêşê to hel bibin. We înşallah dîvçûn û çavdêriyeke berdewam jî li ser proseya bîtin. Bes em hewlatê xwe piştrast kin ku êk proje proje hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, proje proje Wezareta Kehrebê ye. Projeke navê li ser çunkî proje heta timan bîtin yanî heta kehreba hemî Herêma Kurdistanê bîte kehreba ku 24 saetî wî wextî bi tekîd hikûmet ve layenê peywendîdar dê helsengandineka dî bo sertaserî projê ken. Ya duwê hewlatê xwe piştrast kêne ve tekîd keme ve ku Bihayê kehrebê sertaserê Kurdistanê yek e. Eger bo maleke zêdetir ji maleke dî têt, ew dimînte ve ser ku te çend kîlowat serif kirîne. Êkê pitir mezaxtin kiribî dê pitir bû pore hêtin, çend kêmtir serif kiribî dê pore kêmtir bû hêtin. Berendê divê te em jî dest pê de bigirîn û muhawilê bikeyn iqtisad wesa kehrebê serif bikin ku yanî digel de gel dahatê me jî biguncîtin. Bes bi her renge hebîtin em ê digel hewlatiyê me yê ezîz gel daxwazê tu gel gile û gazindê tu nek bo vê babetî nek bo vê tenê babetê kehrebê bo her babetekê dijî hewlatiyên me ne ezîzê me ne û hikûmet hikûmeta xizmetguzar e ve dê di xizmeta hewlatiya de bîtin û Dom û dezgehêt me, dergehê to ji hemiya dê vekirî bin bo dîtina hawelatiya we guhdana gile û gazindê to we dîv çûna gile û gazindê to. Zor spas. Zor spas. Paweke rasta xwe bû ew jî li nava Duhokê de parêzgarê Duhokê Elî Teter zêdetir ez behsa gilew gazindên welatiya kir ka dê çawa êne çareserkirin bi zîtirîn wext di nava projeyê ronakî de ku bi hemî awayekî dîdî mifayîş projeyê ronakî bête wergirtin. Dîsa jî gel Doktor Remezanî ji aliyê tenduristî ve em behsa qazancên projeyê ronakî bikîn. Doktor dî carê em ji nexweşiyên mezin ku îşila hemî kes jî dîr bin penceşêr û cûrê tê em jê dîr kevîn. Em bîne ser Nexweşiyên derûnî yan jî derûnê mirovekê saxlem heta çi rade êdî paqijbîna jîngehê tenduristiyeke paqij dê me hebit bû nimûne. Em şên bêjîn nûke karîgerî li ser derûnê welatiyan dirûst bîne bi nemana wê jîngeha pîs ya serdemê di kêla malê de ya. Belê. Ez di cewade de em tiştekî ku ez bi xwe pê ne mirtah. Ez li miqabilekê bûm li televîzyona war ya me ya Duhokê. Belê. Min gotê ez wek nojdar ez zanim ku pîsbûna hewayê gelek tenduristiya mirovî tesîrê diket. Ez dê mihawilê kem xaneke tendurist bixwim. Hindî min pê çê bît. Ez dê mihawilê kem ez werzişê bikem. Ez dê mihawilê kem cigara nekêşim û mey nevexwim. Bes ez dê çawa xwe eyalê xweş pîsbûna hewayî parêzim. Vê hindek qonax ev e berî ka saleke û du sala yanî îşte bernameyê ronakî nehabû harîkar da. Programê ronakî dilê min mirtah kir. Ez wek nojdar ku ez dijîm li Duhokê û xelkê dî geleka nefsiyen em mirtah kirîn. Çend em carekê çi bayîn biçîkê min çi ba medresê Moldê bi rex ve çar pênc saeta dî kêla Moldê diçe medresê ve mubaşir bûyî bîbîkî ez zanim ku gelek tesîr li wî dibît. Ez neyê mirtah bûm xêzana min mirtah nebû biçîkê min mirtah nebûn. Bi em hemiye nefsiyen mirtah bûyîn. Nedîtina wê dî kêlê û em zanîn ku hewa paqijtir e lê hatî. Yanî ku te zarokê te xwe firê dike qutabxanê tu yê relaksî derûnê te yê mirtah. Wê nahiyetê ve elhamdulillah gelek baştir e lê hatî. Em şên bêjin dê dîfra. Hêdî hêdî baştir jî lê bit yan jî hema hinde êdî karîgeriyên wê yekser ku diyar bîne bo nimûne eva te nûke behs kirî yan jî renge zêdetir bin hinde tiştê dî bêne bo nimûne eşkere kirin carê meha jê nebit yan jî em pêl ser mutele nebîn. Ekîd ê tişt diyar bin. Mesela bernameyê ronakiyan çi tiştê tu bikey pêngavekê pavê jî ku tu hewayî paqij key. Ez nimûne qedî bo te bêjim. Min nîzamê solerê heye ve çar sal e. Belkî ez bême defter min seh kire datayê xwe. Baş. Ê dibêjte min va çar sala da te nêzîkî 7657 dara te yê çandî. Te hend xizmeta jîngehê ya kirî. Ê bi danana solerê bes bo xaniyekî. Ê bi tinê li Duhokê. Bêjte min te 110 tannê ew hewayê pîs yê CO2yê bes bi dana solerî. Yanî ca bernameyê ronakî û ez wekî şîretê li xelkî dikem eke me bibînin di vê bernameyê de ku solerê jî bidanî pê çê bît. Û ez Pirêka bernameyê hare de dê bêjim û ez hez kim hîn bigehînin ku hikûmet, perleman pêngavekê pavêjît bo xelkî, bo teşcîhkirinê bo danana solerê û heke bişên parekî pirêka benqa bidenê û xelk wî pareyê bi qesd bizivirînît bo benqê bo hikûmetê dê gelek lodî ser bernameyê ronahî kêm ketin. Ew gaza jî êdî namînin. Ew dî gaza ew gaza siruştî jî dest sotin dê kêm bîtin. Hîç projekê wisa welber e bi rastî jî pêşkêş bikin êdî ne bi tenê di nava ragihandinê de. Mesele vê parlamenter teqdîm bikin. Wê wê. Parlamenter Hiç peywendiya te gel çi parlamenteran nîne. Belê me heye gel. Em şên bîjne waşî. Bes bi bernameyê hewe bo vakî me behs şîngehê kir. İnşallah vêrê dê gehe çunke em jî bi rastî jî tatîne vêrê li ser vê pirsgirêkê bi rastî ne. Yani ne bi tenê ew pirsgirêk yan jî ew gilew gazindên welatiya têne gotin. Belkû ji gelek aliyên veşartî ve renge hende tişt hebin me hajê nebe divê têdî Hişyarbîneka zêdetir de welatiyan hebe ji bo parastina jîngehê bi giştî. Hîn weke nûjdar taybet jî çi daxwaziya wan yan jî çi amojgariya we hem li hikûmetê hem jî ji welatiya jî bi giştî bo nimûne li parêzgeha Duhokê heye. Gel vin pêngavên ku projeya ronakî berdewam têne havitin çi tiştekî dî pêtiviye bête kirin? Em behsî para û mezaxtinê we tişta nakeyn. Bes em bi berîka bernameyê ronakî yanî me kare gelek îstîmal dikir. Wextê tişt bine hesabat Ez boç dibêjim solerê bidanan. Wextê tu solerê bidanan nuke mala min a haydar e ka çi veken çi neveken. Da gelek kêm serf ken. Nisbet nesîheta me bo hikûmetê ez ê bes wê axivtinê dubare keme ve tekîd ken ku heke bişên piştgîriyê li nîzamê solerê biken bo xelkî dê gelek baş bît. Dar çandina dara. Hemû zeya paqij hem jîngeheke paqij. Ji sotinê tên yê dara. Bes em şîn mesela bernamecekî bi danîne ke em sehkîne sindorê di salê 80 de ew xebate hatîne çêkirin. Çend car rast hatîne sotin jî bes heta nû ke ew xebate yê jiyanê de emrê wê bûye 40 sal û 50 sal û li zawî te. Hindek xebatê wekî wî dî wekî wana bêne çêkirin. Durman dûrî dihokê li van çiyaya va gira gelek meyt heyn ew dê jîngehê pitir paqiş lêkin. İnşallah pêngavê dahatî gelek dê baştir bin ji bo paqijkirina jîngehê û Jîngeheke tendurist bû, miroveke tendurist li henî Kurdistanê. Doktor Remezan Tayib Nûjdarê taybetmendê penceşêrê profesorê harîkarê Koleja Pizîşkiya Duhokê tu digel min de bûyî. Gelek gelek xweşhal bûm doktor. Gelek bi xêr hat. Wey her bijî.